Festîvala Çand û Hunera Kurdî ku her sal li Bruksela paytextê Belçîka tê encamdan. Îsal jî bi govend û dîlan û bi taybetî xwarinên Kurdî ji bo sê rojan dan destpêkirin. Roja yekem di nava kolanên giştî yên Brukselê meşiyan û bi def û zurne şahiya xwe dan destpêkirin. Festîvalê em li mala xwarinê Kurdî li mala dine çêkirin, tênin li vira çêdikin, miletê me yê biyanî, Kurdê me tevayiya gel tevlî dibin li vir û ji xwe re direqisin, keyfê dikin. Her sal em sê roja li vê dê heftiya çandê dikin. Gelê me jî keyfxweş dibe, zaro jî keyfxweş dibin, tev jî tên li vê dê keyfxweşî çêdibe. Em jî pê keyfxweş dibin. Jinên Kurd di vê festîvalê de rolên xwe yên serekî gerandin. Di nasandina cil û bergên Kurdî, sembolên kurdewarî û nîşandana pirtûkên Kurdî ji bo gelên biyanî. Hem agahiyên ser Kurdistanê, ser jinên Kurd, hem jî ser çanda Kurdî me belav kiriye. Her wiha ev sê roj in bi cilê bergên Kurdî, bi stranên Kurdî, xwarina Kurdî û gelek rengên Kurdistanî em vir beşdarî vê festîvalê bûn. Rêveberên festîvalê dibêjin, pêwîst e gelê Kurd di rêya wan festîvalan de zarokên xwe perwerde bikin û zanyariyan li ser çand û zimanê Kurdî bidin wan. Belkî em dûr welatin ema em dibê fêrî zarokê xwe bikin çi car zimanê Kurdî û çand û hunera Kurdî. Û cilûbergê kurdî, hindik resm û risûmê kurdî hene em wana bîr nekin. Çun her her gelek bi ziman, bi çand, bi huner, bi wan sembolê miletê xwe dijî. Em jî wek gelê kurd em ê wisa bijîn. Her sal di meha Tebaxê de ew festîval tê birêvebirin ku Kurdên çar perçên Kurdistanê li hev kom dibin û bi dîlan û stranên Kurdî wê festîvalê ronîdar dikin. Festîvala Çand û Hunera Kurdî roja xwe ya sêyê derbas kir. Di wan sê roja de cilên Kurdî, xwarinên Kurdî her wiha dîroka Kurdî di vê festîvalê de hat dîtin. Her wiha Kurd xwe bi dîlan û govenda xwe girtine. Ji bo yekî jî li her festîvalê govend û dîlana Kurdî tê encamdan. Hemîd Mistefa, Dengê Emrîka, Bruksela paytextê Belçîka.